Tirkiyeyê ji bo tatîlê, ji bo betlaneyê temaşevan nêja ne bi tenê ji Almanya an jî ji Rûsyayê Nûman Kurtulmuş behsa vê yekê kir. Hedefa me muhîm e. Pekî em niha berê xwe bidin Midyata Mêrdînê. Nûçegiyanê me Mihemed Xalis wê bê pêşberî me. Mihemed Xalis roja te bi xêr. Li Midyatê em dizanin ku xelqê Suryanî jî hene. Xelqê Suryanî heye û 10 sal berê, 20 sal berê, 30 sal berê çûbûn Ewropayê, li Ewropayê bi cî bûbûn û piştê 20 30 salan hatin vegeriyan welatê xwe, gundê xwe, memleketê xwe. Gelo îro halê wan çi ye? Jiyana wan, heyata wan çawa derbas dibe? Li Midyatê çend gundê wan hene? Nifûsa wan çiqas e? Çi dibêjin? Daxwazên wan çi ne? Tu dikarî ji me re bêjî? Belê, sibeha we û ya temeşevanê kurdî hemû ga bi xêr bê. Ji bajarekî dîrokî, ji bajarekî qedîm em silav û rêz dişêne ji we hemû ga re. Em niha kê li Midyadê ne, weke ku we jî diyar kir, em li Midyadê ne. Midyad bi gelek tişta tê naskirin, ama yek ji wan jî çand û huner e. Ziman in, yanî bawerî ye. Va tişta tê naskirin, Midyat ji ber wê hawayê yanî Suryanî tê de civîn, Êzidî hene, Misliman hene, Kurd hene, Turk hene. Ev qas li vir civîn. Tabî ji ber ku ev qas li vir civîn bi dibe mînake xweşik ji cîhanê hemû kî re, ji alemê cîhanê hemû kî re. Ji ber vê qasê Midyat bi nav û deng e. Ji ber ku bi nav û deng e tabî Suryanî. Hene Êzîdî hene, Misliman hene, Kurd hene, Turk hene. Ev nakê hemû li vê dehmê pev re bi biratî bi hezarsal ku jiyana xwe derbas dikin. Yanî di neqeba we de ti pirsgirêk çênabin. Ji xeynî wê nakê jî yanî ew xweşdîtina ku di neqeba we de em bawer in ku îro di alema dinyayê hemûkî de gerek en ya muhîm ku ji xwe re mînakê bisên ew e. Lê belê mixabin Ev pirsgirêk tabî belkî berî nihakê tiştin çêbûbin yanî şexsî olarak lê belê nihakê got meyzênê li Midyadê di navenda Midyadê û li herema yanî kompîle Mêrdînê hemûkî ti pirsgirêk di neqeba ne Suryaniya de ne Mislimana de ne Êzîdiya de ne di Ereba de yanî mihelmî neqeba ti pirsgirêk nînin. Jiyaneke zehf bi xweş bi rûmet didomînin. Ji ber vê qasê tabî kî Bişkî tê naskirin me got Midyat, lê belê Midyat bişkî dî jî tê naskirin, bi hunera Suryaniya tê naskirin. Yanî îro çiqas sinetên ku li Midyadê hebûn hemûka wa pêk danîn û bi hezara sinetkar çêkiribûn. Nihakê ji wa sinetkarê ku çêkirin yek ji wa jî zîv e. Ê ku nihakê exleba maye ew zîv jî li Midyadê yanî sinetkarê wê hindik mane lê belê dîsa wî karî pêk tênin. Ji xeynî wê. Yanî îro li Midyadê Suryanî çûbûn ber di sala 1980 wa de ji vir bar kiribûn çûbûna Ewropa. Lê belê ew hesreta welat di dilê wa de bû. Çi çiqa çê ji bîr nakin ji ber ku ti tişt nabe weke welat. Ji ber wê nakê berî nihakê bi deh sala hêdî hêdî vegerehne welatê xwe. Nihakê li gundê Midyadê û nava Midyadê xaniyê xwe ava dikin. Yanî wek hûn heke li pişta me jî dibînin ew xanî mesela ê ku Suryaniya ji vir çûbûn xaniyê wan xirab bûbû nihakê ew xanî dîsa ava kirine xanîkî halo xweş pêkanîne. Tabî divegerihin Suryanî dîsa divegerihine welatê xwe divegerine memleketê xwe ama zarokê wan piçikî Naxwazin ku vegerin çunkî li wir mezin bûne, li wiya dira, li Ewropa elimîne yanî jiyana xwe li wir derbas dikin ji ber wilo piçikî pirsgirêk hene. Lê belê dixwazin ku zarokê wan jî vegerine welêt û li vê dê jiyana xwe.